Li stûdyo mîvanê min heye, baş bi van mesela girtiyan dizane, Şepal Îbrahîm e, girtiyekî berê ye û endamê Amnesty International e, Rêkxistina Efûya Navdewletî ji Almanya hatiye Hewlêrê, li stûdyo mîvanê min e. Kek Şepal bi xêr hatî. Spas te bixêr. Ev girtî li ku derê ne Şepal? Ev yên têne girtin, dibine kîjan zindanê? Prosesa girtina wan çawa ye? Derdikevine dadgehê yan na? Mesela ev dayika ji Hesekê dibêje ev 10 sal in ez nizanim kurên min li ku derê ne. Kak Dilbixwîn êvar baş, bêguman pirsek piçûk e lê bersiva wê gelek dirêj e. Gelek ji wana ji xwe yanî bêhtirê 90 sedî rewşa wan ne diyar e. Bêhtirên wan kesê ku dihatin girtin em bêjin li wan dezgehê emnî diçûn sednaye bêhtirên xwe. Yanî beşek mezin jî diçûn balonê. Balonê jî ew jî zindana yanî eskerî a Sûsiya ye di Sûriya de. Ew li Humsê dimênê. Li wir jî gelek fereh kirin û gelek xelk jî anîn wê derê. Ji xwe zindana a eskerî a duwa Tedmor e, Tedmor tune ye anha. Lê gelek zindan di Şamê de hene. Yanî yek ji wan firqa çara meselen. Firqeke yanî a şer e, a leşkerî ye lê mixabin zindan di wir de hene. Di destpêka şoreşa Sûrî de heta yanî melebê futbolê jî bûbûn zindan. Yanî meleba Ebasîn zêdeyê 12,000 girtî di wir de hebûn. Ez bi xwe li deverekê bûm ne zindanek yanî em bêjin bi nav di nav sîstema rejîma Sûrî de ne zindan bû. Fe mixabin rewş ne diyar e. Tenê ê ku diçin zindanê xuyayî wek Edra meselen ewana dikarin têkeliya bi malbatê xwe re biştexirin lê bêhtirî girtiyan rewşa wan nexuyayî ji ber ku veşartin di van ewa de. Şepal her firekî emnî zindaneke wê heye? Bêguman. Zêdeyê zindanekê heye. Nemûne ez bêjim muxaberatê cewî pênc zindanê wê ê herî mezin hebûn. Metarê Mezê bû, Babtûma bû ya ku ez li wê derê û Êmiriyê bû û her wiha jî du zindanî dî hebûn. Yek tabi'ê girêdayî bi firqa çara ve bû jî û a dî jî nizanim lavik lê dikirin ew yanî di girêdayî bi meşfa 601 bû ya ku yanî normal ew bi xwe lazim e misteşfe bê lê ew jî di qebwa wê de ew jî zindan bû ez bi xwe jî di şeva ez wir de mama. Fe Şam hemû ew kirin ne ciha meselen gelek zindan vê dawiyê çêkirin. Li Tedamun ji xwe ew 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 komkujî we teva dît. Di wir de jî zindanek mezin hebû zêdeyê 8000 girtî hebûn rewşa wan jî ne diyar e. Fe mixabin di Sûriya de tiştek nû wek welatekî mafê mirova lê hebê xelk herin girtiyê xwe bibînin li rewşa wan zehmet e. Mesela yek tê girtin malbatek çika çawa dikare xwedî li yan jî lê bipirse. Avukat, muhamî mesela te behsa wan zindanên firuî emnî kirin. Emin cewî ye, emin dewlê ye. Reng gelek rengê muxabaratan hene. Avukat, parêzer, muhamî dikarin biçin wan cihan û li girtî bipirsin? Mixabin na yanî ew ew muhamiyê ku wan jî danîne ew parêzer ew bi xwe jî girêdayî bi rejîmê ve ne. Dema ku malbatek dixwaze zarokê xwe bibînin yekser dibêjin her wekaletê ji war çê bikin. Dema tu çûyî wekalet jî divê ne tenê dixaniyê xwe jî bifiroşê. Yanî ez vê dibêjim ez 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 gelek dîkoment nav destê min de hene. Yanî behwer bike belkî mirov digihê ku zarokê xwe jî bifiroşê û wê qelenê para jî nikaribê bidê. Dawî jî dibêje te ez ê wî tehwîlî zindanek medenî wek Edra bikim û dawî dawî de jî hemî ne rast derdikevê talî tên qaxetekê didinê dibê ev şehda mirina wî ye ev zilam ne sax e. Bi gelek ji wan ew ew dêkomendê mirinê didan malbata lê sax derketin. Delîl ku fewdek mezin di vê doseyê de heye. Bê wilo jî yanî ême em vê rejîmê ji nêzîk nas dikin. Lê kak Dilbixwîn yanî mixabin civaka navdewletî yanî ez timî dibêjim nuqtek reş ser aniya wên hat tesbîtkirin ji ber ku di vê doseyê de ti gavê praktîk ti gavê cedî nehat standin. Baş e te endamê Amnesty Internationalî, Amnesty jî rêxistineke navdewletî gelekî mezin e. Raportên wê qet ti fêdeya raportên wê yan jî karên wê li ser girtiyên ku di zindanên Sûriyê de heye çê dibe qet? Bêguman raportê wê tu bi xwe jî zanê tu li Ewropa mayî yanî Amnesty baş raport derxistin. Rejîma Sûrî ji ber ku wek Rûsya alîkarîk mezin jê re didê, di dawî de ji xwe rejîma Sûrî li ser zimanê serokê wê got ev rêxistinek terorîst e. Ji ber wilo jî me sêstem guherand, me berê xwe da Rûsya, me berê xwe da Mosko, me ewa nav ji ware şandin û li Cenêfê jî em li gel Begdanov em bi hevdû re me danûstandin kir. Bêguman me baş dêkoment jî danê de lê mixabin ew ji me re dibêjin em nikarin di vê dosyeyê de tiştekî bikin. Tiştekî din min hez kir bizanibim. Meselen dema ku yek li Sûriyê tê girtin demek tune meselen piştî tehqîq xelas bû yanî diyar e wê lêpirsîn tehqîq kengî xelas bibe û wî radestî zindaneke din bikin. Belê ji zindanê emnî derkeve demek jî re heye meselen sê meh in şeş meh in piştî ev qas meh weke li hemû dinyayê derdikeve zindaneke din êdî tehqîq xelas dibe hukmê xwe dixwe. Belê. Kak Dilbixwîn sêstem çawa ye piştî ku eşkence wana dixwe û tehqîq xilas dibe wan tehwîlî fir'ekî dî dikin berî Sednaya. Ew fir'ê dî jî baş li wir dimênê ji ber ku dixwazin li wir valabûn çêbe ew bibe. Piştre diçin Sednaya. Ez behs dikim kesê ku Em bêjin yanî di pêşendana de yan di nav şerê ewê de diçin Sednaya. Piştî wêna teqrîben salekî dimênin diçin dadgehê. Dadgeha têrorîst li wê derê li Qabûn e. Li wir jî du deqe ne heya sê deqe ne ne zêdeyê wê ye. Tenê wek şiklî ye yanî. Piştî wê vêce nûka wek biryar ji mafê malbata ye ku herin ziyareta wî mirovî bikin. Lê tenê nivîsandine li ser qaxeta Bi hukmê ku divê wasîte hebin, wasîtê mezin hebin heyat wî mirovî bibînê û û ez wek nemûne dibêjim sê cara birayê min hatiye Sednayê jî ziyare jî aniye gotiye birayê te ne sax e û ez sax bûm teban. Aha yanî tu li zindanê de weke mirî li derve nîşan dabûn yanî ku tu. Na te dît dema ku tên Sednaya ew ziyaretê ji Qabûn tênin Tên devê derî nav didin dibê ev nav ne ne li cem me ye. Fe dema ku dibêjin ne li cem me ye û ez li wir bûm teban a. Fe tenê dixwazin wilo bi wan malbata re bi wan têxin wê rewşê. Ê baş e ez tiştek din bêjim. Meselen ev dayika kurd dibêje wê pere dane. Wasite çêkirine. Pere dane mihamî û dane kesên din. Tu ji bo wan çi dibêjî ew ê ku pere didine wasitan û û mihamiyan? Ez bi dehê caran min gotiye. Teban ez nikarim tenê vê gotinê bêjim ji ber ez zanim derdê wan malbata çiqa giran e. Dixwazin zarokê xwe bibînin yanî çi ronîk hebe ku çareserîk jê re were kirin wê bikin. Lê mafiyek mezin di Şamê de çêbûye. Mixabin gelek ji yanî ji em bêjin ji wan bajarê dî jî nav wa de çêbûne, bûne wek mafiyek kak Dilbixwîn. Ev mafiya hena yanî heta hinek ji wana aniha di qanûna Qeyser de ne. Bi li dû vê doseyê bûn kesine gelek gelek xwedî pere. Lê ez dîsa dibêjim Yanî ez vê banga xwe dişênim ji hemû kara, bere nebêjin em va para didin zarokê me derxin. Bere tenê bêjin em dixwazin wî bibînin. Ji ber gelek ji wana mixabin ez vê dibêjim çûne yanî hatine şehîdkirin û hîna jî tîcaretê bi wan naşê wa dikin. Fe bi dehê cara jî me li ser ragihandinê got, min li ser ragihandina Elmanî jî got, tenê bixwazin wan bibînin. Û dema kîjan malbatê va li ser Rûdawê dibêjim, Dema ku ew xelk hazir be em hemû alîkar in ji ber ku ev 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 yanî ev kesê ku hatine girtin ji ber vî miletî hatine girtin ne ji ber zarokê xwe tenê hatine girtin. Yanî bira çi bikin? Meselen wasitan nebînin, mihamî tiştekî nakin. Ev kesên ku zarokên wan deh sal in, danzdeh sal in girtîne dikarin çi bikin? Mixabin ew ew yanî lepta ku dikaribê bileptê di Sûriya de gelek teng e. Mixabin ez vê dibêjim. Em giyan gelek kesê ku derdiketin geleka ji wan nav didan gelek ne nav nedidan. Ji tirseye zarokê wan malbatê wan hîna Sûrî bûn. Yanî ez vê dibêjim girtî bi pera belkî serê yanî hezarî mirovek derkeve yan dernekeve lê ew jî ne ceddî ne. Ji ber wilo jî ez dibêjim em wek rêxistin wek Di vê dosyeyê em çopênin, yanî em karin navê wan bela kin ana win wek kanalek ragihandin we bi hezara raport li ser vê rewşê çêkirine û ser vê dosyeyê. Yanî ez nizanim bi rastî jî çi çareserîke dî heye mixabin. Belê, mala te ava zor zor spas. Şepal Îbrahîm girtiyê berê û endamê Amnesty International mîvanê min bûye. Gelekî spas. Spas Dilbixwîn.